Îro civata me ya normal a Encûmena Niştimanî Kurd Xwecehiya Pakrewan Nisredbîn Bilhêk li dar ket. Mehane em civatekê li dar dixin li ser karê xwe yên rêxistinî û karên xwe yê ge di nav civata me de derbas dibin û rewşa ku îro bi ser welatê me û bi taybet herêma me de tê em ber bi çav dibînin û bi rengkî berpirsyarî lê dinêrin ji bo xizmeta miletê xwe. Îro em di rewşeke gelekî zor de ne. Ji ber vê rewşa zor em xwe berpirs dibînin ku em karibin xizmetekê ji milet û netewa xwe re bikin ji bo pêşerojê. Ev karê bi taybet ge dibê xwecehiya me em civatê xwe yê gunda û ê şaxa li dar dixin û bîrowa me tim vekiriye ji bo xizmeta kurdayetiyê. Ji destpêka şoreşê ta wek niha berdewam em kar û xebateka bi rêxistinî bi berpirsyarî dişopînin ta ku em mafê miletê xwe yê kurd pêk bînin. Ji ber wilo em bi hêvî ne her kes dengê me bike û karibê vê nama me ya ge xizmet û xebateke dijwar dibê û ev rewşa zor bi ser miletê me de tê da em karibin mafê xwe yê kurd pêk bînin ji ber vî awayî em dibêjin bijî kurd bijî Kurdistan.